Şer û pevçûn û êrîşên Efrînê di roja xwe ya hevdan de berdewam in û bi dehan xelkên sivîl dibin qurbaniya wî şerî û neçar dibin malê xwe derbeder bibin. Hevdemî wî yekê banga yekrêziya nav mala Kurdî tê kirin. Tevî gef û sozên berdewam yên serkirdeyên pkk û Qendîlê herwiha serkirdeyên PYDê hîn ew şer berdewam e. Tu karvedan ji aliyê pkk û Qendîlê nîne ku gotin em ê Enqerayê biroxînin. Herwiha li Rojavayê Kurdistanê jî destpêşxêrî ji bo yekrêziya navmala Kurdî hene lê ENKSê dibêje pêş her lihevkirinekî divê girtiyên siyasî bêne serbestberdan. Û tev demê mercê vekişandina ENKSê ji Hevpeymaniya Niştîmanî ya Opozisyona Sûriyê datîne pêş û dibêjin ew ê hemû girtiyan ji bilî Ebdirehman Apo serbest berdin. Beriya çend rojan Fewza Yûsif serkirdeya TEV-DEMê ji Yeketiya Nivîsînkarên Kurdistana Sûriyê re gotiye ku PYD mercê serbestberdana girtiyên ENKSê bi vekişandina ENKSê ji Hevpeymaniya Opozisyonê Sûriyê ve girê dide. Û ew amade ne hemû girtiyan ji bilî Ebdurehman Apo endamê Komîta Navendî ya Partiya Demokrata Kurdistan Sûriya ku ji tîrmeha borî ve li Efrînê revandiye û serbest berdin. Li gorî wan zanyariyan ku wê serkirdeya TEV-DEMê her wiha bi riya Yeketiya Nivîsînkaran ji ENKSê daxwaz tevlî xwepêşandanên PYDê yên ji bo Efrînê bibin. Çalakvanên siyasî ji gef û soz û van ragihandinên serkirdeyên pkk û TEV-DEMê bêhêvî ne û dibêjin ku Rojavayê Kurdistanê bû qurbaniya nakokiyên pkk û Tirkiyê û qada wan ya şer piştî neserkeftina pkk li Bakurê Kurdistanê ku sodemeniyên wî şerî rijêma Esed e ji ber ku di dawiyê de ew ê carek din vegere Efrînê ji ber ku ji bingeh de wan Efrînî radestî PYDê kir ji bo berjewendiyên xwe. Her wiha Tirkiye jî sodmend e ku wê di nava dewleta xwe de hezkiriyên xwe bêhtir bike da ku hilbijartinên bê de serkeve û ta astekî jî pkk ji bo bêhtirkirina alîgirên xwe û xweşkirina nav û dengê xwe û veşartina neserkeftina xwe li Bakurê Kurdistanê sodmend e. Tenê welatiyên sivîl yên Efrînê dibin qurbanî û doza neteweyî ya Kurdî tune debe.